Ew referanduma me pir dema ku dest pê kir di Kurdistanê de me şanazîke mezin ew pêşwazî kirin. Bi mexsûs Kurdê dervayî welat em Kurdê Rûsyayê hemû Kurdê dervayî welat em parçek ji hemû Kurdistanê mezin in. Em belayî dervayî welat bûne. Her êşê di derbazê di Kurdistanê de dike di dilê her me her yekî me Kurda de ne. Û em pir şanazîke mezin me ew pêşwazî kirin. Ew xeyalên bi hezar salan bi sedsalan va bi têkoşînekê berdewam dikir hat gihişta asteke wisa de îro bi serokan rêveberê ku di Kurdistanê de bi mexsûs Kurdistana Başûr de pêk anîn. Ez bêjim ên wek seroketiya Kek Meqsûd Berzanî û alîkarên we hemûn partiyên di wî karî de alîkar bûn referendum erênî kirin di cîhanê de dengekî mezin vekir. Da ruhekî mezin ji bo her Kurdekî cîhanê nek bi Kurdistana hundir de hemû Kurdên derve welat jî. Em jî me pir êşeke ew pêşwazîke mezin bi ruhekî mezin ew pêşwazî kirin. Wele girêdanê me hemû welatê me vane, Kurdistanê ve ye. Îro girêdana me bi statûya va me ye, jiyana me ye. Îro em bivine xwedan statû, em ê jî bigihîjine rewşeke em bêjin wek hemû gelan. Çak her kes, her milet welatê xwe de, issa jî em ê welatê xwe de, em ê jî bivine xwedan welat, xwedan dewlet. Daxwaziya me îro zaronkê me vira gelek em welatê Rûsyayê de ne, wek me re dibêjin Kurdê devreyê welat. Em 100 sal e ji welatê xwe dûr in. Li van 100 sala de me kultura xwe, çanda xwe me hinda nekir. Ji bo referanduma 2017 salê ku derbas bû, ewa hinda nebiye, ewa serxwe ne. Wek Kurd çak hezar sal e îro êrîş tê ser Kurda de, ser dijmin em bêjin bi qewata xwe ve hemû qewata xwe ve hate ser Kurda de. Kurd hinda nebû, Kurd nemir, Kurd dijî û yê bijî û Kurdê serkeve em vêya da gelekî gelekî em barbûna me heye. Em zanin ku em ê bi ser kevin çimku heqî îro pişta me ye, Xwedê pişta me ye, em rast in, em axa xwe dane. Em axa kal û bavê xwe dane. Em ji axa kal û bavê xwe de em ê tu carî tu cî de jî neçin. Her guleke Kurdistanê bi xûna şehîdê me ve ava xwe xwariye. Her guleke Kurdistanê bi xûna şehîdê me ve mezin bûne. Gorî nêrînê me tiştê herî baş kîjan ku miletê Kurda lazim bû ew referendum bû ku derbas kirin. Rast e gelek dengere nekirin niha vir hewa subût kir ku 93% Kurd serbestî dixwazin. Nav wan de jî Ereb jî hene ew jî dixwazin Kurd serbest in dewleta xwe çêkin pêş de herin. Lê em wekî dîroka Kurda dinêrin. Dîrokê de hemêşe xwefirotî Kurda de bûye. Ew xwefirotî wekî nebiyana dijminê Kurda Ereb jî nîne, Fars jî nîne, Tirk jî nîne, dijminê we em xwe ne. Wekî ku şavê ku dewleta Iraqê hate ser Kurda yekitiya wan nebiya, ne reyana ji sengera derneketana. Xelas bû çû Kurdistana azad naka bütün dinê de dihatin naskirinê. Sebabê jî em miletê başqe neheq gunehkar dikin. Berê gere nav xwe de şêr bivin, hev serwext bivin. Yekitiya xwe çêkin, paşê ewî şuxlî bikin. Yala be girîngê bû wekî 93 selef dengê xwe da bû Kurdistana serbixwe lê mixabin gele dewleta ew yek qebûl neke çimkî dirûtî kir. Daxwaziya me jî ew e wekî gele rê daha baştir rê bê vekirinê wekî heleqetiyê welata û Kurdistanê ez çawa xaxa Kurdê Rûsyayê heleqetiyê Rûsyayê û Kurdistanê baştir bê vekirinê çiqa berjewaniya welata wira hebe Kurdistanê de hebe wê aqa baştir be piştgirî bikin. Bo yekê em xaxa jî hazir in. Hergê învestîsyonê, hergê fabrîke, hergê zavode em dikarin piştgirî bikin. Pirs vê yekê.